Silav û rêz guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM hemî kesên ku me dişopînin di riya bernameya Gulava Sibehê de. Beşê hevdîtinî ji bernameyê em bi we re parve dikin weke her sibeh. Îro jî di Gulava Sibehê de em ê behsa mijareke giring bikin taybet girêdayî meha Remezana pîroz e. Sîstemkirina xwarinê yan sîstema xwarinê di meha Remezanê de gelo ka çi pêwîst e ku mero bike yan jî Çi ne ew şaştiyên ku têne kirin ku pirsgirêkên tenduristiyê li pey wê hene. Zêdetir agahiyê wê li gel me be Doktor Egîd Elî pisporê hinavan ku di rêya telefûnê jî ji xwe wê bi me re be. Siba te bi xêr. Silav bi xêr, silav û rêz ji te û guhdarê te re mamosta. Gelekî spas, siba te jî bi xêr be. Doktor berî em dest bi pirsên xwe bikin berî her tiştî. Di aliyê tenduristî de taybet dixwazim fêdeyên rojîgirtinê ji we nas bikim. Niha di aliyê tenduristiyê de em dikarin em mirova bi qismê min di di beş yanî beşê ku tê cema nebin û beşê ev êşê giran hebin. Beşê ku tê ji cema nebin bi rastî feyda rojiyê heye. Bêhtirî xwe feyda rojiyê ji ser cihazê hadmî wa heye. Çikî cihazê hadmî direyhê ji xwarinê ji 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 xwarinê weke dibêje dar. Bes di nefsa wext de jî divê em zanibin çilo vê meha rojiyê îstiglal bikin yanî. Hinek hene bilekis yanî. Bi bi adatê xîzayê yê xelat tedbîniyê bêhtir tadê li li cihazê xwe yê hedmî dikin. Bêhtir tade li siheta we tê jê nû ewqatê ku rojî negirin. Fedvê insan zanibê çilo feydê jê bikê û ew nefs nefs li wext de jî forseteke ji insan re xasten yê qelewî bar hebê nû hinekî ji wezna xwe daxin. Belê. Baş e doktor ji xwe me dest pê bikin bêjin dema ku mirov dest bi rojiyê dike yan rojê digire êdî di destpêka we de hin pirsgirêkên bi vî rengî sereke ev derdikeve tirşî û şewata me'dê taybet em vê ji we nas bikin destpêkê sedemên wê çi ne çawa mirov kare xwe jê xelas bike. Serekê de sedemê tirşiya me'dê bêhtirî xwe ji xwarinê tên. Xwarina ne sehî. İnsan wextê bi adatê xîzaiyê xelat em bêjin yê şaş. Wekî dî insan hene mumkin e mişkilet me'da we de hebe. Ev jî ji derveyî rojiyê jî nefsa va vê tirşiyê bi war çêdibe. Fe ev jî divê hay ji xwe hebin. Bes di serekî de wek em ji te gotî edatê xwarinê şaş yani. Weke çi em bêjin? Zêdem zêdem bixwin ser ser derazin xwarinên û sikeriya tiştê bi zeytê qilandî qehwe zêdebûna qehwê ew tuxmê yani tu dibêjî tu madê dagirê hedekî mueyen evna kamil tadê li madê dike û tirşiyê çê dike. Ez bêhtirî xwe ku di xwarinê gelkî madêm xwe aciz bikim xwe ser de xwe dirêj bike yanî. Taybet piştî fitarê ew rawestandin yan jî ew rehetbûn pêwîst e ji bo laş. Piştî sêjilkirin. Belê. Belê. Belê baş e. Doktor em bipirsin meseleya gêjbûnê jî taybet berdewam mirov mirovên hene ku gêj dibin taybet jî eger em bêjin berî fitarê bi di dema rojî girtinê yan jî piştî fitarê ev çi sedemên wê ne gelo? Ev ji bo gêjbûnê te dît însan di rojiyê de weke dibêje çend saeta 17 18 saeta bê xwarin dimênî. Ev cibariyê piçikî weke dibêje taqet ji laş kêm dibê, şekir kêm dibê, evna hemû jî tadê li dewqê çê dikin weke dibêje gêjbûnê çê dikin. Bi taybet yê ku nexweşî bar hebin, yê fequrdem bar hebê, yê nexweşê şekir bin, ev meşakil bêhtir li cema çê dibin. Û wekî dî jî yê ewdî bê ser qehwe û çixare wana ev jî kêm dibe kafeîn ew na di laş de kêm dibe laş ewdiye ser va mewada. Xwe piçikî hinekî weke dibêje dewxe çê dibe bi însan re. Piştî iftarê jî yan jî piştî iftarê jî ev yek eger hebe dibe ku pirsgirêk li cem wî hebin yan nexweşî li cem wî çêbûbin? Na piştî fitarê, piştî fitarê galîben însan ku fitarê dixwe wecbeke giran e. Made dibêje ev fetreke baş e 17 18 saet bê xwarina fe taybetî ku fitarê dixwe fitareke giran jî bê bêhtir însan sus dibe yani weke dibêje xwîn xwîna laş bêhtir diçe ji cihaz hedmî re fecbarî piçikî dewxa û hinekî em bê te'beke wilo sivik çê dibê. Baş e. Em hinekî behsa avê bikin, vexwarina avê doktor ji xwe wekî em hemî dizanin çiqasî giring e ku mirov avê vexwe yanî di rojane taybet jî di ne demê rojiyê de bin jî. Niha yanî cudahiya vê meha Remezanê ya vî çaxî belkî cudayî yên salên borî ye. Gelek dibêjin niha Rojî sivik e û av gelek pêwîst nake. Em tî nabin. Zêde avê venaxwin yan jî hindik vedixwin. Ev yek çiqa bandorê li laşê mirov dike û çiqasî pêwîst e ku avê jî vexwin? Ji bo mesela avê ev jî ji însanekî û însanekî weke dibêje cudahî heye. Laşê însan nexweşî pêr hene pêr pêr nîn berî niha Çiqas avê vexwê em kemiyeke weke dibêjim heded nîne bes insan çiqa tî bê divê avê vexwê. Ji ber insan ne ne avê ne ji ne ji avê tenê dikişênê ew xwarinan dixwin jî xidrewat ev kamil av di wa de heye. Nisbek av di wa de heye. Bes tiştê ez dixwazim bêjim divê kemiya avê divê ne kêm bê Divê muwezza bê di neqîbana fitûrê û sihûrê de. Yanî ne ser sihûrê hinek bîn hinek hene bi litra ser sihûrê dibexwin. Ev ti feydayê ti feydayê jê nîne yanî. Ev ti feyda wilo nîne ew ê derkevê ji laş. Fe divê di vê fetra neqîbana fitûrê û sihûrê de divê av wezeandî bê û divê bi kemiyeke baş bê. Yanî çiqa insan tî bibê divê vexwe. Teban ev jî dimênê ser insan çiqasî Çiqa kar kiriye di wê rojê de sewail ji laşî derketina insanekî ku ku tiştek nekiribê ne weke insanekî şolekî giran kiribê av bêhtir jê lazim e. Xwarina em dixwin jî bandora xwe dileyîzê. Xwarina tu miho dixwê jî ku protîn protînê heywanê be bilaxas goşt û ew na tê de hebe em zanin laş bêhtir dawa avê dike. Wextê em bêjin potasyum, magnezyum ev na ji laş kêm dibin. Felaş cibarî bêhtir dawa avê dike. Fe ev qas zirûf jî bi avê tehekumê dikin bes ya mihum em kemiyeke baş di qîbana fitûrê û sihûrê de vexwin. Diktor ji xwe jî te nava xaftinê xwe de anî ser ziman ew adatên şaş yan ew şaştiyên ku têne kirin di alî xwarinê de em ji wan nas bikin bêhtir ew şaştiyên ku em tê re derbas bibin dibe ku yanî em nizanibin Bêhtir belkî hûn dikaribin şîrove bikin ji bo guhdaran. Em dikarin bêjin ji bo wecba fitûrê bêhtirî xwe adatê gelekî şaşbûn em dest pê dikin cih de dest xwarinê dikin xwarina giran yanî em em gelekî giran dike di xîlalê deqaeqa de yanî destpêka fitûrê dest dest xwarinê kamil dikin ev ev şaşîtîkeka. Em dikarin bêjin mefrûd e yanî di destpêkê de wextê mela bang da karibê avê vexwe yanî bi avê dest pê bike ji bo mehde xwe biheyêne xwe hazir bike ji xwarinê re bi avê bi hinek şorbe û piştî wê re em karibin 10 deqa ribek saetê Em bimênin yanî tiştekî nexwin. Xwe re îdem dikarin dest bi fitûra xwe bi şeklekî nîzamî bikin. Ji bo xwarinê jî divê fitûr divê kamil bê yanî divê xwarin kamil tê de hebe. Weke me gotî divê xidrewat hebin ji bo potasyum kêm dibê, magnezyum kêm dibê. Divê protîn hebe. Protînat em zanin di hêka de heye, di goşt de heye. Ev ser wecba fitûrê. Divê karbohîdrat jî hebin yanî kemiyek karbohîdrat jî divê divê dohn hebê zeyt ji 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 mesadirê xîzaî ji zeytê bê divê kamil bê weciba fitûrê divê kamil bê û weke mişter gotî divê me muhawele bikin çiqa karibin û hêdî hêdî bixwin ser merhela û mada xwe gelekî aciz nekin ser fitûrê û ji bo sihûrê jî ji bo sihûr jî bi rastî divê Ew jî wecbeke muhim e ji weke fitûrê. Ji xwe min ê bipirsiye gelek hene paşîvê naxwin yan jî sihûrê naxwin dibêjin ne pêwîst e. Ev çiqasî bandorê li laşê mirov dike çiqasî. Neyîniya wê heye yan silbiyeta wê heye? Ha wecba sihûrê wecbeka wecbeka dirûrî ye yanî ji ber laş dimêne bê bê xwarin bê mawadê xîzaî fe ev wecba sihûrê dihêlê piçikî bar dirakê ser ser laş yanî ew emlah tê de tê xwê tê proteîn xwê tê taqayê çêbê. Divê ser wecba sihûrê jî teqrîben nefsa wecba fitûrê mawadê xîzaî hebin bes wecba sihûrê em hinekî em dixwazin milet xwe xwe ji a xwe ji xwe ji protînatê heywanê xwe dûr bikin. Yanî ji bedla protîn ji bedla goşt bixwe ser sihûrê em zanin goşt yê hêlê însan tî bibê ev goştê miedel mertedêla mertedêla ew ev hemû tedariya we heye ser wecba sihûrê. Hêlin însan tî bibê roja dî. Tiştê şor gelekî wekî dî mast, xurma, hêk, seletat ev hemû jî baş in ser wecba sihûrê. Yani divê wecba sihûrê ji nefsa wecba fitûrê mutekamil bê. Bes tiştekî dî heye em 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 dikarin neşewiyata kêm bikin ser wecba Sihûrê ji bo em zanin hemû ji neşewiyat telebuk ma'wî çêdikin, kolon tadêl kolon dikin, tadêl madê dikin û bilmuqabil elyafa zêde bikin ser wecba sihûrê. Nahêlê elyaf nahêlê nam birçîbûnê bihsin yanî însan di fetra rojiyê de nahêlê bi birçîbûnê gelekî bihsê. Belkî gelek vê mereq bikin ka ew çi ne ew xwarinên ku nahêlin ku mero birçî bikin gelek vê bipirsin. Ey weke pişter gotî bêhtirî xwe yê baş em hinek divê divê xidrawat hebê di ser wecba sihûrê weke pişter gotî ji bo magnezyon ji bo potasyum were ewdandin divê sewail hebin av bes ne bo kemiyatê zêde protînat protînatê nebatî yek ji wana hêk hêk û biqûliyat Evna jî divê hebin. Wekî dî jî dikarin bi riya fêkî wana ev jî elyaf tê de ne. Fe wecba wecba sihûrê ya weke dibêjê tadariya wê nînî ev a. Û sewail bi kemiyat ne baş bilmuqabil ev kola ewna evna tadariya wa heye gelekî. Baş e doktor em bipirsin ew kesên ku nabin rojî bigirin taybet jî yên nexweş bin. Kî ne ew kes û yên ku nexweş bin û bixwazibin rojî bigirin kî ne jî em ji wan nas bikin. Niha taybet nexweşê ku hinekî tirs ser we heyî di rojiyê de nexweşê va nexweşiyê demdirêj in yanî nexweşiyê şekir e, nexweşiyê dil in, nexweşiyê dagtê ne, nexweşiyan bêjin teşema kebid, nexweşiyê ev nexweşiyê giran li wa henî. Taban ev na jî ne hemû dikarin rojî bigirin. Nexweşiyê gurçika ev na divê taban berî rojiyê yê bixwaze rojî bigire divê bi textorê xwe re mutewasıl bê ka şekrê wî baş a, ka dermanê wî tê neqesmandin neqîbana neqîbana fitûrê û sihûrê de. Ka ev rojî tedêlê nake, gurçikeyî baş in. Fe evna kamil textor mefrûd e weke dibê biqeymênê berî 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 rojiyê. Ji bo meyzên ka nexweşê me dikarê rojî bigirê wele nikarê, dika em dikarin dermanî ser du wecba bidinê de wele cibarî divê di nava rojê de jî derman bibê. Nexweşê şekir bi taybet nikarin carna. Mo nikarê seytareyê ser de şekerê wa bike illa wextê ku ku di nava rojê de jî dermana bibin. Fe nexweş bêhtirî xwe ev nexweşê nexweşiyê demdirêj weke dibêjê. Ev na divê werine qeymandin berî rojiyê ji textorê ji cem textorê xwe ka dikarin rojî bigirin wele no. Wekî dî jî tiştê ku ku xeterî ser wa heye me got nexweşiyê gorçikan a, bê kevir ma kevir bar heniyê, qisûrkileyî bar heniyê, nexweşiyê kezebê, Teşema bilkebid ewna û nexweşiyê tûj yanî weke dibêjinekî ishal pêr çêbûbê, ziwa bûbê fe evna hinekî rojî rojî ser wa hinekî xeteriyayê heye yanî me dike meşakilê gurçika wa de. Belê. Doktor pirkirina şêraniyê yan xwarina şêraniyê ya zêde ew jî roleke dilîze ku pirsgirêkên tenduristî derkevin taybet jî di meha Remezanê de gelek kes Hezkiriyê şêraniyê ne û zêde dixwin yanî şêraniyê. Bandorên wê yê neyînî hene? Bandorê wê yê xirab hene ne yê. Neyê baş. Belê. Yanî şêranî em hemû jî zanin. Şêranî însan di birincê de dixwê, di biriya nan dixwê, biriya fêkî dixwê. Ev şêraniya diya ku em dixwin bêhtirî xwe. Bar giran dike ser madê, bar giran dike ser roviya, telebux mewî çêdike, tuxmê çêdike, bêhtir qelewiyê çêdike. Ji ber em hemû zanin yanî fitar û sihûr jî ew hereka wilo pey wara nîne. Fe ew şekir û ewna kamil dibê nexweşî di laş de. Bilaxas yê ku ku nexweşiyê şekir bar hebe, yê qelew yê qelew bê ev hemû dibê bar ser laşê wan. Baş e. Doktor Egîd wilo li dawiyê em hinek şîreta ji te bibihîzin ji bo sîstemeke tenduristî wilo rast bê em hinek şîreta ji we bibihîzin ji bo hemî kesên ku li me guhdar dikin. Taybet jî di meha Remezanê de hûn wekî pisporên doktor hûn çi dikarin şîretan pêşkêş bikin? Bêhtirî xwe bêhtir em dixwazin nexweş nexweşê me xas e nexweşê giran bin hinekî berî berî meha Remezanê çikî tehalîya ji xwe çêkin fihûsatna ji xwe çêkin û bizanin ka wezê wa ji war disemihênê rojî bigirin ya na ya nasemihênê û wekî dî îltîzamê bikin bi xwarinê û gelkî yanî muhawele mada xwe aciz nekin ev meşakilê tuxmê ma tuxmê wana bar çênebin û inşallah pîroz bê Remezan li we û temaşevanê we. Gelekî spas Doktor Egîd Elî pisporê hinavan ku li gel me bû ev agahî jî bi me re parve kirin. Guhdar û bînerên me piştî vê kurte navberê em ê careke din vekirin. Berdewam in li gel we.